Bismillahirrahmanirrahim. Avan însan û mirova li ser erda Allah Teala jiyaneke wilo dimeşênin her wekî ku Allah tune bê. Her wekî ku xweyîkî vê alemê Rabbekî wan însana ku Allah Teala ye her wekî ku Allah tune ye. Hesaba ji Allah Teala re nakin. Jiyaneke wilo dimeşêne. Ji şexsa bigira heta bigihê malbatê, civaka gundekî ya bajarekî û a dewletekê, herêmek û dewletek. Serok û mezin ji şexsekî, ji serokê malbatekê, ji ê herêmekê, ji ê eşîrekê, ji ê qebîlekê û heta bigihê serokê dewlet û partî û orguta weke ku Allah Teala tunê jiyanê dikin. Ji xwe qanûna Allah Teala qebûl nekirine ev 100 sala zêdetir e. Qanûnê Allah Teala rakirine û qanûnê xwe yî beşerî kirine rêveberî û hakimiyeta ser serê millet de. Êdî di netîca vê de civak jî, şexs jî, malbat jî hemû kes êdî ev tiştê henê heram e, helal e guh lê nakin. Ya wana ku hinek mirov hinek mirov însanek, şexsek jiyaneke wilo bimeşênê ka ennehu dewlet tune ye. Hesabê dewletê qet û qet nekê. Li sikakekê, li cadekê, li gundekî, li bajarekî. Ehlê wî welatî weke ku dewleta li ser serê wan nîne. Ne eskeriya wê qebûl bikin, ne polîsê wê qebûl bikin, ne hakim û sewciyê wê qebûl bikin, ne mekteba wê qebûl bikin, ne mielimê wê, ne qistexanê wê yanî ti daîreke wê ya resmî qebûl nekin. Ne heta quralê trafîqê. Dewlet gelo çi ji vî kesî kê, çi ji vê civakê, wî gundî, wî bajarî bikê? Yanî hesabê dewletê li vê derê nayê kirin. Qîma dewletê yek deqeyê nayê, yek deqe. Deqekeke tenê ku ehlê wî gund û bajarî weke ku dewlet ser serê wan nîne, qaymaqam nîne, walî tune, midûr tune, welhasil berpirsiyarê dewletê weke ku tune ye hereket bikin, qîma dewletê nayê, bi hemû hêz û qeweta xwe ya eskerî, polîsî, bi hakim, sewcî, bi mehkeme ve wê bi ser wa gund û bajara re bigirê, yê wa ceza bikê, wî bajarê bi erdê ve pehn bikê. Wa vê dibînin. Niha jî halê dinyayê ev e û di dîrokê de jî mînakê wê zehf in. Êdî hûn hesêb dikin ku Allah Teala dengê xwe neke. Allah Teala ji ber ku navekî wî Es-Sabûr ew ê ku sebir dike, sebra wî zehf e, zû bi zû ezab nade însanan. Lê ku ezab da jî pîs dide. Ya van sereka ji xwe qanûnê Allah Teala qebûl nakin weke ku xweyê vê kaînatê nîne û ji ber xwe qanûna çêdikin. Ya û ey serekê dewletê. Wextê ku yek di nav sînorê dewleta te de hesabê qanûna te nekê bê çilo tu qebûl nakê jê re heta tu wî teror îlan dikê. Ê û tu çawa îdî di kaînatê de tu weke ku Allah Teala xweyîkî vê kaînatê nebê, ê ku şev û rojê diguherênê û baranê dibarênê û rizq û team û fêkî ji we re şîn dikê, tu çima nexwe hesabê wî nakê û tu qanûna çêdikê? Ka bêje. Ev şexsê hanê tîcaretê dikê tîcareta wî heram e. Ya tu dibê wê tîcaretê neke heram e o dibê ana xwe mîdare xwe bi çi bikin. Tu dimêzênê ya vê ecêba li vê ecêbê. Pîreka Musliman û zilam jî dibê ez Musliman im, pîrek jî dibê ez Musliman im. Diçê quafêrê pîrek serê xwe, pora xwe, stûyê xwe dikê nav lapê zilamekî de. Ew zilam berber, quafêr û wê pîrekê dişûwê, serê wê dişûwê, pora wê şe dikê, rûyê wê derman dikê, destê xwe ser stûyê wê re, nav stûyê wê re û tênê û dibê û tênê. Belkî mêrê wê pîrekê welqasî dest nedaye wê jinikê. Wilo neke vî îşî neka. A kano Allah Teala tune ye. Wilo hereket dike. Dawetekê dikin, tu dimêzênê di wê dawetê de heramî serî heya binî dileyîzê. Kano Allah Teala tune ye. Dikana wî ya îçkiyê heye, bîra heye, marketa xwe de îçkiyê difiroşê. Wilo neka ê dibê naxwe min çi bikim. Ê kano Allah Teala nîne. Yaw ey filan kes çima tu hesabê dewletekê dikî û cezayê wê dewletê yan hepse yan pereye yan bila kuştin bê. Lê tu çima hesabê Allah Teala tu nakî? Çima Allah Teala dibê ev tişt yanê haram e yasak e tu çima hesaba jê re nakî? Naxwe hûn jiyaneke wilo dixwazin ku bê hûn bi ser û dilê xwe bin. Rebbê alemê dibê Eyehsebul însanu en yutreke suden. Qey însan ji xwe re hesêb dike ke î serberdayî bê. Em eleqa xwe pê nayênin î bi ser û dilê xwe bê. Ava em ê halê dinyayê dibînin evqa bela û musîbet û erdhej û deprem û zelzele û lehî û xela û birçîbûn û herb û kuştin û filan ev hemû netîca bi sebeb ku Em Allah Teala qebûl nakin. Yanî weke ku tune em hereket dikin. Weke te herê şirketekê patronê wê, midûrê wê, xwediyê wê şirketê nîne. Ez ê bi ser û dilê xwe di wê şirketê de bigerim, bişixulim. Na wilo çênabe. Allah Teala ji me qebûl nake. Xwediyê şirketê bê çilo ji te qebûl nake. Ya piçek îşerî ye. Kargeheka, luqunteka, çayxaneka, ez te bêjim yanî tiştekî wilo û mezelkeke biçûçika piçek doner tê de difiroşê. Tu li wê dirê li ber destê wê xwediyê dikanê tu berpirsiyar î. Tu bi ser û dilê xwe tu nikarî hereket bikî. Lê tu dibê deka di vê kaînatê de ez ê ji nimetê Allah Teala bixwim û vexwim û Allah Teala çav û dest û ling daye min ji xwe mecbûr e bidê. Belê bi ceyran jî çû. Demê zinim. Em ji xwe re bi îmkanat û derfetê xwe wan nimetê ku Allah Teala daye me em dê em nikarin odekê, xaniyekî birehnî bikin. Allah Teala ji me re kaînatê bi tavê, bi rojê, êvara bi hîvê, bi tava heyvê ji me re rehniyê dike. Û van taam û fêkiya Ji me re çê dike û qet em îdî hesabê wî nekin. Qîma Allah Teala ji me re nayê. Allah Teala vê ji me qebûl nake. Îdî em li xwe vegerin. Bê çawa em hesabê dewletê dikin, em hesaba ji dewletê dikin, divê ku em em û hemû kes û dewlet jî hesabê Allah Teala bike. Xwedî kî vê kaînatê heye, dibê Rabbil Alemîn. Elhemdulîllahî Rabbil Alemîn. Wekî ku Rabbê alemê ye. Yanî xwediyê alemê ye. Yanî rêveber û yonetîcî û qanûnçêkerê alemê ye. Ê de naxwe divê ku em qanûnê wî qebûl bikin. Watê ku em bê ev tişt heram e, oh deka devjê berda. Qîma Allah Teala ji me re nayê. Wê Allah Teala texlît texlît bela û musîbeta ew ê bi ser me de bişênê. Em hişê xwe bidine serê xwe. Hê ku belake mestir nehatî serê me. Û êdî firseta tewbê jî ya çê dibe ya çê nabe. Em li xwe vegerin. Weke ku Allah tune bê hereket nekin. Em hereket nekin. Xwedîkî vê kaînatê heye, ne bê xweyî ye. Ew ê hesaba ji me bike. Me çi kiribê li vê dinyayê qencî û xirabî roja qiyametê wê Allah Teala hesabê me re bidê dîtin. Bê çawa kesê ku hesabê dewletê nekê, dewletê ser serê wî serê wî diperçiqênê. Wî bajarî wî gundî bi erdê ve pehn dikê. Allah Teala jî erê zû bi zû bela naşênê lê ku şiyan êdî pîs jî dîşênê. Divê hesêb neke wela tehsebenna Allaha gafilen amma ya'melu zalimun. Hesêb neke ku Allah Teala yê gafil e ji tiştê ku zalim dikin. Innema yuaxiruhum liyawmin teşxesu fîl absar. Wa dihêlê ji rojeke wilo re ku çav tê de zeloqî dibin bi ditirsin. Wa dihêlê ji rojeke wilo re. Zalim kî ya? Kî qanûna Allah Teala qebûl nekê û dijî qanûna Allah Teala qanûn û nîzamekê çêkê ew zalimê herî mezin e. İnne şirke la zulmun azîm. Muheqeq şirk zulma mezin e. Şirk çi ya? Got heqê hakimiyetê û yönetimê û rêveberiyê ji Allah Teala tu bistênê tu bidê hinek kesê din ê. Allah Teala Rabbê alemê. Mana Rabb yanî wî ji tinebûnê çêkiriye kaînat û rêveberkirina wê jî, yonetima wê, hakimiyeta wê û qanûnçêkirina ser serê milet jî gotiye aîdê min e ne aîdê ti kesî ye. Bila ti kes xwe di ber min re neke di qanûnçêkirinê de. Bê çawa gundek rabê li hember dewletê wê qanûna wê dewletê qebûl neke dewlet wê serê wî perçiqênê îdî naxwe ew kesê ku û tevlî dewletê ku qanûnê Allah Teala qebûl nekin Allah Teala jî roja qiyametê cezayê herî giran ew ê bidê wan dinya û axiretê.